Ji navenda nûçeyan a Radyoya Dengê Gel dem baş îro yekê Îlonê 2025 duşem. Li Brukselê saet 15 li Amedê 16. Guhdarên hêja em ê nûçeyan pêşkêş bikin. Dem dem azadiya Rêber Apo ye. Rêber Apo peyamek ji konferanseke li Hewlêrê re şand û bang li Kurdan hemûyan kir ku li ser zemînekî demokratîk bicivin û bibin yek. Li Hewrêrê li ser pêvajoya li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê konferanseke bi navê Aştiya Tirkiyê ya ku bi zehmetî bi dest dikeve konferansek hat lidarxistin. Rêber Apo jî peyamek ji konferansê re şand. Peyama Rêber Apo bi vî awayî ye. Navenda Lêkolînên Rûdawê ji ber lidarxistina vê konferansê û bi taybetî jî ji bo ku sernavê Aştiya Tirkiyê ya ku bi zehmetî bi dest dikeve diyar kiriye pîroz dikim. Ev sernav rastiyê bi awayekî rast nîşan dide. Me di 40 salên borî de bi tecrûbeyên tal gelek caran dîtin li Tirkiyê aştî îhtîmal û rewşeke ku bi zehmetî bi dest dikeve. Vê carê jî derfeta aştiyê bi zehmet bi dest xist lê ji bo gihandina encamê em bi hemû hêz û hesasbûna xwe hewl didin. Eger ev pêvajo li Tirkiyê bi ser bikeve wê qedera hemû Rojhilata Navîn biguhere. Wê serdemeke nû dest pê bike ku tê de li şûna şer û wêraniyan jiyaneke demokratîk a li ser bingeha aştiyê cîh bigire. Tercîha min ev e ku Kurd bi wan dewletên ku derfeta peywendiyeke li ser bingeha civaka demokratîk didin wan re di nav yekîtî û hevgirtinê de bin. Ez vê yekê wekî entegrasyona li ser bingeha civaka demokratîk pênase dikim. Pêvajoya ku em niha dimeşînin dispêrim ser vî esasî û ez di wê baweriyê de me ku wê bi ser bikeve. Li gorî min divê peywendiyên di navbera Kurdan de jî di şêweyê yekîtiyeke li ser bingeha demokratîk de bin. Ez bangî hemû Kurdan dikim ku li ser zemîneke demokratîk bicivin û bibin yek. Ez ji bo konferansa we hêviya serketinê dixwazim û silavên rêzê xwe yên ji dil pêşkêş dikim. Abdullah Öcalan, Girtîgeha Îmraliyê. Akademîsyenê Aştiyê Demîrer, Peywirên me hemûyan hene. Profesor Doktor Yücel Demirer derbarê pêvajoya Aştî û Civaka Demokratîk û Komîsyona Meclîsê de ji Ajansa Mezopotamyayê re axifî û got, Pirsgirêka Kurd pirsgirêkeke ku bi milyonan mirovan eleqedar dike. Pirsgirêka Kurd hem civakî ye, hem siyasî ye û hem jî dîrokî ye. Ji bo vê jî pêvajo ji bo çareseriyê hatiye destpêkirin girîng e. Bi salan e aboriyeke şer û çandeke şer hatiye afirandin. Medya jî ev çand xurt kiriye û komên li dijî çareseriyê jî hene. Desthilatdariya otorîter jî ev çanda şerxwaz û qirêj xwedî kir û di asta ku komên faşîst li kolanan lînçên siyasî bikin derxist holê. Vê siyasetê jî komarê û hiqûqê jî meşrûiyeta xwe winda kiriye. Di her warî de pêwîst e bi awayekî gav bên avêtin. Bi taybetî dewlet û desthilatdarî mecbûr e baweriyê bide gelan. Divê tecrûbeyên berê li ber çavan bên girtin û reçeteyên ku birînên berê derman bike bên amadekirin. Êdî şansê Tirkî nîne ku cardin meseya aştiyê ji holê rake. Profesor Doktor Yücel Demirer bal kişand ser civînên gel yên dem Partiyê û got, Gelekî girîng e ku gel wateya aştî û civaka demokratîk baş fêm bike û destekeke xurt raber bike. Eger ev pêvajo bi ser nekeve, ne tenê li welêt wê li Rojhilata Navîn pêvajoyeke tarî dest pê bike. Gel vekirî dibêje ku ew baweriyê bi dewlet û desthilatdariyê nayînin. Ev girîng e û divê desthilatdarî zimanê çêker bi kar bîne, gefên li Kurdên cîhanê dixwin terk bikin. Divê gavên şênber bavêje û baweriyê bide gel. Gökdemirê OHD'î, Divê statuya Kurd bê naskirin û qanûnên pêwîst bên çêkirin. Endamê Komîsyona Ziman a Şaxa OHD'a Amedê Parêzer Mehmet Emîn Gökdemîr têkildarî kampanyayê agahî da. Gökdemîr da zanin ku ji roja avakirina Tirkiyê heta niha ji bo bikaranîna Kurdî tu qanûn tune ne û got, Tirkiye di peymana navneteweyî yên îmzekirî de şerh daniye ser xalên pêşiya bikaranîna zimanê dayikê vedikin û wiha pê de çû. Divê Tirkiye hemû xalên şerî daniye ser betal bike û bi awayekî ji dil ragihîne ku ew wan xalan qebûl dike. Ev yek dê di mijara pergala hiqûqî de rê li ber guherînên girîng veke. Gökdemîr astengkirina axaftina dayikên aştiyê ya li komîsyonê jî bi van gotinan rexne kir. Astengkirina axaftina bi Kurdî ya dayikên aştiyê nîşan dide ku komîsyon li dijî armanca xwe tevdigere. Ev kiryar nayên qebûlkirin. Kirinên wan nîşan didin ku komîsyon ji dil nîne. Gökdemîr kampanyaya îmzayên a hiqûqnasan bi daxwaza Kurdî bibe zimanê fermî daye destpêkirin bi bîr xist û axaftina xwe wiha qedand, Armanc dikin ku kurmancî dimilkî di qanûn û sererastkirinên siyasî de cîh bigirin. Ji bo naskirina statuya kurdî kampanyayan li dar bixin. Ji bo em nebin faîlên otoasîmîlasyoneke nû divê em li her derê bi kurdî biaxifin, statuya kurdî biparêzin û daxwaza vê bikin. DFG rapora binpêkirina mafan ya meha Tebaxê eşkere kir. Komeleya Rojnamegeran a Dîcle Firatê, DFG, rapora binpêkirina mafan a meha Tebaxê eşkere kir. Di raporê de tê gotin ku meha Tebaxê tevî ku meha betlaneya edlî jî bû, derbarê rojnamevanan de lêpirsîn hatin destpêkirin. Di meha Tebaxê de du rojnamevan rastî êrişan hatin û kesekî jî li dijî ofîsa rojnameya Evrensel ya Îzmîrê êrişa çekdarî pêk anî. Em vê êrişê wek bûyerek bi tena serê xwe munferît nabînin. Rapor wiha dom dike. Di meha Tebaxê de şopandina nûçeyan ya du rojnamevanan hate astengkirin û gef li du rojnamevanan hat xwarin. Derbarê çar rojnamevanên ku bal kişandin ser talana ekolojiyê û bûyerên tacîzê kirin nûçe rastî lêpirsînê hatin. Di vê mehê de danişîna doza heft rojnamevanan hat lidarxistin. Di rapora DFG de tê gotin ku Saziya Agahiyên Teknolojiyê û Ragihandinê, BTK, di meha Tebaxê de hesabên Instagramê yên Ajansa Welat û Rojnameya Xwebûnê, Instagrama Rojnameya Yenî Yaşamê û Kaos Gel jî asteng kirin. Heman saziyê hesabên X'ê yê Ajansa Nûçeyan a Firatê û Ajansa Nûçeyan a Etkînê asteng kirin. Di vê meha bihûrî de li gel astengkirina malpêra rojnameyê Yenî Demokrasî, 32 malpêrên înternetê, heft nûçe û 43 hesabên medya dîjîtal hatin astengkirin. Saziya RTÜKê jî cezayê reşkirina ekrana pênc rojan li televîzyona Telebîrê birî û pênc caran jî cezayê sekinandina bernameyê da. Divê korîdorek alîkariya mirovî ji bo bajarên peravê yên Sûriyê were vekirin. Platforma Ked û Demokrasiyê ya Antakyayê ji bo protestokirina êrişên li ser Elewiyan li Sûriyê li deriyê sînor yê Yayladagê civîna çapemeniyê li dar xist. Hevserokê KESK'ê Ahmet Karagöz daxuyaniya çapemeniyê xwend û got, Di kêlaka me de li Sûriyê karasetek mezin çêdibe. Ev karesat li ber çavên hemû cîhanê çêdibe. Em wekî xelkê Antakyayê tiştên ku li aliyê din yê sînor çêdibin ji nêz ve hîs dikin. Em agir, qîrîn û xwînê dibînin û dibîsin. Ahmet Karagöz bal kişand ser komkujiyên li ser civaka Elewî û wiha dewam kir, Êrişên sîstematîk bi taybetî li dijî Elewî û nasnameyên din li Sûriyê berdewam dikin. Ev kiryar sûcên mirovayiyê ne. Ev êriş bi awayekî baş hatine belgekirin. Desthilatdariya demkî ya Sûriyê ne demokratîk e û ji komên çete hatiye avakirin. Ev komên çete Elewî, Durzî, Xiristiyan, Kurd, Êzidî, Asûr û Suniyên laîk tune dikin. Em bang li hemû gelan, li desthilatdariyên cîhanê dikin ku li dijî zilma li peravên Sûriyê dengê xwe bilind bikin û ji bo korîdora alîkariya mirovî were vekirin, şer û komkujî werin rawestandin, têkoşînê bikin. Bavekî keça xwe û hevjînê xwe kuşt. Çavkaniyên herêmî ragandin ku li gundê Cerko yê girêdayî bajarê Qamişloyê kesekî zavayê xwe Hisên Cûma El Girêt kuşt, piştre keça xwe dayika pênc zarokan kuşt. Heman çavkaniyan got ku di navbera Hisên û hevjîna wî Ebîr de nakokî hebûn. Hisên gelek zirar dabûne hevjîna xwe Ebîr. Herî dawî jî pora wê jê kiribû û ew ji malê xewitandibû. Balafireke bê mirov derdora Tişrînê bombebaran kir. Balafireke bê mirov di derengiya şeva berê de derdora bendava Tişrînê bombebaran kir. Di 24 saetên dawî de du caran balafirên bê mirov derdora bendava Tişrînê bombebaran kirin. Tu agahiyên zêdetir derbarê bombebaranê de nehatine bidestxistin. Beriya du rojan jî şervanên Meclîsa Leşkerî ya Til Temirê hewldana çeteyên dewleta Tirk a dagirker a ketina li gundewarên bajarê Til Temirê têk biribû. Li Reqayê du çeteyên DAIŞ'ê hatin kuştin. Hêzên Sûriyeya Demokratîk QSD'ê eşkere kir ku şaneyek çeteyên DAIŞ'ê êrişî noqteyeke wan a li gundewarên kantona Reqayê kirine. Derbarê êrişê de Navenda Ragihandina QSD'ê daxuyaniyek da û ev agahî parve kirin. Şeva Yekşemê 31 Tebaxê hêzên me Qesede bersiva êrişeke xwekujî ya şaneyeke terorîst ku tê gumankirin a rêxistina DAIŞ'a terorîst e têk bir. Êriş li dijî nuqteyeke hêzên me ya li gundewarên bakurê bajarê Reqayê pêk hat. Di bersivdana êrişê de yek ji terorîstan birîndar bû û bi kemera li xwe kiribû xwe teqand. Di pevçûnan de du terorîst hatin kuştin. Di dema hêzên me bersiva êrişê didan de sê şervanên me birîndar bûn, rakirin nexweşxaneyê û rewşa wan baş e. Hêzên me Xesedê diyar kir ku em di amadekariyên bilind de ne. Bersiva tevayî hewldanên têkbirina ewlehî û îstikrara herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê didin. Kongreya Belûç a Kanadayê hat avakirin. Civaka Belûç a Kanadayê ragihand ku Kongreya Belûç a Kanadayê, GBC, a ku mafê mirovan, xurtkirina edalet û jiyanê diparêze, armanc dike ku ziman, çand û mîrateya Belûç bide nasîn hatiye avakirin. CBS armanc dike ku dengê Kanadayiyên Belûç hem di asta neteweyî de hem jî di asta navneteweyî de belav bike. Rêveber û endamên Navenda Civaka Kurd a Demokratîk jî beşdarî kongreyê bûn û piştgirî dan. Li Darfurê êrişên hewayî herî kêm 19 kes mirin. Li paytexta Darfur a başûrê Niyalayê klînîka Yesef Hanne ya di bin kontrola hêzên piştevaniya lezgîn HPL de ye bû hedefa êrişa balafirê bê mirov a artêşê. Di bûyerê de herî kêm 12 kes mirin gelek kes jî birîndar bûn. Êvara heman rojê li paytexta Darfur a bakurê El Faşerê di encama bombardûmanê de heft kesan jiyana xwe ji dest dan 71 kes jî birîndar bûn. Bajar bi mehan e di bin dorpêça HPL de ye û bi birçîbûnê re rû bi rû ye. Alîkariyên Neteweyên Yekbûyî bi mehan nekarîn bigihêjin El Faşirê ku nêzî 300,000 mirov lê dimînin. Gel hewl dide xwe bi sewalan xwedî bike. Li Başûrê Kurdistanê 40 gorên antîk yên 2300 salî derketin holê. Midûrê berhemên antîk yên dîrokê Bêkes Birefkanî ji televizyona TF1 ya Fransayê re axifî û got, Di sala 2023 tenê çar yan jî pênc gor hatin keşifkirin. Li bi karên îsal re ev hejmar gihîştiye 40 gorên antîk. Birefkanî da zanîn ku li gel goran tasikên seramîk yên beriya 2000 salî jî hatine dîtin. Berhemên ku têne dîtin ji bo lêkolînkirinê ji Muzeya Duhokê re tên şandin. Li gorî pisporan ev gorên antîk ji dema Helenîstîk an jî Seleukos in. Dîroka wan jî digihîje beriya 2300 salî. Guhdarên hêja nûçeyên me bi dawî bûn, dem baş.